Ji bo parastina zarokan ji nexweşiyan, Desteya Tenduristiyê ya Kobanê pêngaveke aşlakirina zarokan yên ji yek rojî heya zarokên 12 salî da destpêkirin. Pêngava aşlakirina zarokan 31ê Adarê dest pê kiribû û li gorî bernameya desteyê dê heta 22 Nîsanê dewam bike. Têkildarî mijarê rêvebera pêngava aşlakirinê Rojîn Mistefa Silêman ji Rojava TV re axivî. Rojîn Mistefa mekanîzmaya pêngavê şîrove kir û navê navendên derzîkirinê aşkere kirin. Em vê derê hemlaka li Qahê rabûne, hemlê me rûtînî ye. Me şelel femawî ji yek rojkî de heta pênc salî, pênc salî de heta danzdeh salî ê muteseribînan e. Va hemlê me sûyekî mehê dest pê kiriye, hetanî 22 dî mehê Nîsanê wê biqedeye. Me eda eyamê otel. Damê me heştê heta didî ye. Me deh ferîqê xwe şekil kirine. Ferîqê me didî sabit in. Yek li Kobanê merkezê Miştenûr e, yek li merkezê me Qestarê ye û heşt ferîqê me jî darine gundan. Gundê mesela em bêjin yek li Pêndir e, yek li Qinê ye, Taşlûgê ye, li Şêranê ye, li Til Xezalê ye, li Çelebî ye. Em darine va deran gişkî. Rojîn Mistefa Silêman bang li malbatên ku zarokên xwe aşle nekirine kir ku werin û zarokên xwe aşle bikin da ku wan ji nexweşiyan biparêzin. Em dixwazin milet xebera xwe jê hebe, bi destî kes nezane têne dayîne, luqaha mecanî ye, feal e, amin e û em dixwazin gî hazir bin, berî 22 di hemlê me diqede. Rojane teqrîben di bîdeya hemlê de lino milet hacê tune bû, ededê me tişkî sivik bû, bes niha teqrîben digê hezarî ye, hejor hezar û sedî ye, 1200 î heseb. Di vir de me got emrî yek rojkê hetanî pênc salî û pênc salî heta danzdeh salî ê muteserribîn in û rûtînî, him derzîn in him niqutin. Aşlekirin yek ji çîrokên serkeftina herî mezin di warê tenduristiya giştî de ye. Ew zarokan diparêzin, bi milyonan jiyanan rêzgar dikin û pêşerojeke tenduristtir ji bo nifşên pêşerojê misoger dikin. Di nebûna wê de zarok rûbirûyê xeteriya nexweşiyên giran ên wekî sorek, tîtanos û felcbûna zarokan tên.